Xwedêya bindara gwîzeya bi xizmetê me jî li Xwedêya heyra li min xerîbê heyra li te xerîbê heyra li min xerîbê heyra li te xerîbê. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê dem baş guhdarên hêja di herikîna bernameya me ya îro de beşekê ji Sosyolojiya Azadiyê pirtûka Rêber Apo em beşekê pêşkêş dikin. Her wiha di rêza duyemîn de helbesta şagirtên Akademiya Şehîd Zeynep Kinacî ji bo girtiyên azadiyê ku di girtîgehan de ketine girava birçîbûnê, di beşa siyemîn de kiryarên rejîma Îranê û îşkenceya sîstema îşkencekar ya Îranê di zindanan de em dikin rojev. Di derbarê wê de em ê rojnamevan Areş Nîzamî jî beşdar bikin. Di rêza çaremîn de berê jî me bernameya xwe de weşandibû Ednan Mîrzeyî bi nasnav Karwan Rojhilat dîsa straneke din em pêşkêş dikin bi dengî wî berî ku were girtin. Herî dawî jî tûra nûçeyên me di derbarê girtî û girtîgehan de bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Belê guhdarên hêja bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Em beşekî ji pirtûka Sosyolojiya Azadiyê ya Rêber Apo pêşkêş dikin. Ez yeqîn dikim ku metrepola Sumer ji sê aliyan ve heta mirov deryayê jî lê zêde bike ji çar aliyan ve xwe derxistiye derve. Ber bi rojava ve berhema belavbûna wê ya pêşî Misra Nîlê ye. Heye ku Misir pêşî weke kolonî paşê jî serbixwebûyî bi pêş ketibe. Bêyî desteka derve pêşketina şaristaniyek mîna Misrê ya li cografyayeke çar aliyên wê girtî îhtimaleke kêm e. Ber bi rojhilat ve belavbûna Sumeran li peravên Sindê jî rê li çêbûna Harapayê vekiriye. Heman helwesta me ji bo Harapayê jî di cîh de ye. Bêyî desteka derve Harapa li çolê bi tenê dikarîbû bibûya mucîzeyek. Li Çînê jî bi salên 1500 î berî zayînê re hilatina qiraltiya pêşî Mirov bi heman nêzîkatiyê rave bike di cih de ye. Hînê di destpêka hilatina xwe de têkiliya navend hawîrdorê di pêkanîna şaristaniya wê de qisleteke bingehîn e. Yek ji qadên girîng ên belavbûnê ber bi rojhilat ve li Îrana îro cîranê Sumeran şaristaniya Elam-Sûsê ya li Sûsîanayê bû. Belavbûna ber bi bakur ve jî Ji aliyên komên otantîkên Mezopotamyayê û hêza bingehîn a avakirina şoreşa Neolotîkê, Aryen Hûriyan ve di ser Babîl û Asûrên zêde ji navendê nedûr re pêk hatiye. Hûriyên ku Sumer, Aqad, Babîl û Asûran timî hewl dida wan bikin kolonî, mêtingeh, belkî jî berxwedana herî mezin a dîroka xwe li dijî vê şaristaniya navendî ya pêşiya orjînal pêk aniye. Mirov dikare vê pêvajoyê di kevalên Sumeran de bibîne. Destana Gilgamêş bi xwe jî eşkere tîne ziman ku sefera pêşî ber bi daristanên bakur ve hatiye kirin. Ji xwe Iraq, Uruk, a hemdem ku hê dikele, dewama vê rêwresm û rastiyê bi awayekî balkêş nîşan dide. Nakokiyên Kurdên bi koka xwe Hûrrî û Erebên bi koka xwe Semîtîk belkî jî xisletên xwe yên ji Nebî Nûh mayî hê tînin ziman. Bi tenê tiştê guherî navend hawîrdor, hegemon û teknîk e. Hûrrî qebîleyên orjînal ên kevana bi bereket in. Şoreşa cotkeriyê hûr û kûr pêk anîne. Ji lewra xwediyê wê hêzê ne ku hem li ber xwe bidin hem jî şaristaniya xwe pêş de bibin. Bêyî ku hewcedarî navenda Sumer bibin, di salên sê hezarî berî zayînê de yekemîn navendê xwe yên bajaran ava kirine. Gelek daneyên arkeolojîk ên vê yekê piştrast dikin derketine ser rûyê erdê. Nexasim li nêzî Urfayê kevirên mezin ên abîdeyî yên beriya şoreşa Neolotîkê hatine danîn li girê Navikê salên 10,000 8000 berî zayînê. Ji aliyê nîşandana koka şaristaniya vê deverê di cîhana zanistê de bi awayekî xurt Holanda hê dewam dike. Li gorî texmîna min a şexsî, koloniyên bi koka xwe hûrrî cara pêşî li Mezopotamyaya jêr a Sumeran bi cih bûn. Ji lewra mirov dikare ku împaratorî avakirina Hîtîtî û Mîtaniyên bi koka xwe hûrrî ji salên 1600 î berî zayînê ve li Anatoliya Navîn û li başûr rojhilat fêm bike. Li van qadan îhtimala pêşketina şaristaniyê din jî heye. Analîza abîdeyên li girê navikê dikare derbarê şaristaniyên cuda de rê li ber fikrên nû veke. Belavbûna Sumeran bi rêya deryayê ango Kendava Basrayê li Ummana û Yemena îro û heta li Hebeşistanê rê li avabûna koloniyên şaristaniyan vekiriye. Li Ummanê hebûna bajarekî herî kêm bi qasî mezin Harappayê tê zanîn. Rêya duyemîn a derbaskirina pêxîrtengiyê ji aliyê Babîl û Asûran ve hat ceribandin. Babîliyan îndustrî û zanist pêşde birin, Asûriyan jî yekdestsayiya bazirganiyê ava kir, bi vî awayî bê navber hewl dan şaristaniya Sumer ji pirsgirêkên giran rizgar û belav bikin. Babîl di zanist û endustriyê de London, Parîs, Amsterdam û Venadîka rastî ya demê ye. Heta di dema xwe ya mezinbûn û bilindbûnê de ji New Yorka roja me ya îro hezar qatî bêtir xwedî nav û deng bû. Skender bê sedem nefesa xwe ya dawî li Babîla temirî neda. Saddam jî belkî qurbanê dawî yê trajîk ê eşqa Babîlê ye. Hê bi hezaran ên wisa hene ku di nivîsê de bi cih nabin. Ez dema hewl dim yekdestsariya bazirganiyê ya Asûrê analîz bikim, yekser yekdestsariyên bazirganiyê yên Venedîk, Hollanda û Îngilîz têne bîra min. Yekdestsariyên bazirganiyê yên Asûr ên bi Fenîkiyan re belkî jî di dîrokê de bi rastî şîrketên herî afirîner û jêhatî bûn. Bêguman ji Asya Navîn heta bi rojavayê Anatolyayê, ji Erebistanê heta peravên Derya Reş tevna bazirganiyê danîn û xurtkirin. 100% e ku împaratoriya bazirganiyê ya herî mezin û pêşî damezrandine. Salên du hezarî, 1600, 1600, 1300 û 1300, 600 berî zayînê ev extapotê bazirganiyê ku xwe di sê deman de nîşan dide di dîrokê de yekemîn e. Lê di bazirganiya xwe de ji bi sînor belavkirin û kûrkirina şaristaniya navendî ya Sumerê wêdetir ti nirxekî xwe yê çareserker nîne. Ji xwe yekdestdarên bazirganiyê divê her tim rahib, esker, rêveber, hevparê yekdestdariya sereke bin. Li hevnekirina di nava wan de ji pevçûna li ser pargirtinê wêdetir naçe. Lê Asûr bi qasî 1500 salî şaristaniya navendî ya Sumerê li ser pişta xwe hilgirt û ev divê ti carî biçûk nedîtin. Yek ji xelekên bihêz ên zincîra şaristaniyê ye. Ji ber ku Harappa, Umman, Hîtîtî, Mîtanî û Misir nebûn xwedî heman serketinê di nava xwe de bi hêsanî ji hev de ketin. Asûriyan bi rêya Fenîke, Med Persan û Hîtîtên dereng bi rêya bazirganiyê bandor li şaristaniya Girek kirin û nabe were înkarkirin ku di dewamkirina bê navber a şaristaniya navendî de bi rola diyarker rabûne. Yekdestsariya bazirganiyê pirsgirêkan çareser nake. Lê gelek berhemên şaristaniyê yên pêşveber li her alî belav dike û ji bo bigihîje û demeke dirêj li ser piyan bimîne derfet û îmkanê dide. Naxwe wê bikete rewşa Harapayê. Belkî jî dubareyên çend hezar salî di dîrokê de biqewimiya lê dîsa jî yekdestariya bazirganiyê yekdestariya herî bêrehm a daneheva sermayeyê ye, divê mirov ji bîr neke ku nûnerê wê yên siyasî çawa ku di mînakê bircan de hat dîtin ji kirinên herî zalim û xedar xwe paşve nadin. Ji vê jî zêdetir, cudahiya di navbera buhayên alavan de û cudahiya di navbera mal û mesrefa lêçûyî de bi kar tîne û bi keda herî kêm karê dike. Ev kara yekdestdariyên bazirganî dikin xusûsek e ku baş tê zanîn. Em li vir behsa kirîn û firotina metayên biçûk û bazirganiya wan a bi armanca serfkariyê û ne bi armanca karê ye nakin. Divê timî di bîra me de be ku em behsa bazirganiya yekdestdariyê ya bi armanca karê dikin. Bi îhtimaleke mezin bi sedema ku nekarîbû derkeve derveyî Harappayê û nekarîbû bazirganiyê pêş de bibe, Harappa hilweşiyaye. Tê zanîn xanedaniya nû ya Misirê jî salên 1600 hezar berî zayînê ji ber ku nekarîbû ber bi derve fireh bibe û jê nehat yekdestdariyê ava bike, bi pevçûnên navxweyî û êrîşên ji derve temiriye. Eger bi qasî Sumeran belav bibûyana, belkî jî dinya me gelekî cuda bibûyana. Çînê hewce nedît ku ber bi derve fireh bibe. Belkî jî ew bi xwe têra xwe fireh bû. Eşkere ye ku şaristaniya navendî ya pêşî bi teqandina bendên li pêşiya xwe pirsgirêkên giran ên rê li ber wan vekir û bi belavkirina wan a li dinyayê karîbûye bigihîje qonaxeke cuda. Fikirdar hene ku dibêjin dibe ku di dîrokê de di demên 1600 1200 berî zayînê de şaristaniya Anatolya, Mezopotamya û Misrê cara pêşî gelek ketin zik hev û bi vî awayî karektera hegemonîk a navendî girtin. Jê re serdema zêrîn a bajarbûn, bazirganî û arîstokrasiyê neyê gotin jî, eşkere ye ku ew ji nişkê ve ji qonaxekê gihandine qonaxeke gelekî jor. Eşkere ye ku alîkariya belavbûna pirsgirêkê kiriye, di tim û tim cihguhertina hegemonya navendî de rol girtiye û kiriye ku temenê wê dirêj bibe. Peymana Qadeşê ya navdar, sala 1280 berî zayînê, Vê rastiya demê nîşan de. Pêxîrtengiya şaristaniya navendî salên 1200, 800 berî zayînê ket navê, kengî teknîka hesin ket pêşiya teknîka tûnc salên 3000, hezar berî zayînê sivik bû. Pêşketinên di teknîkên hilberîn û şer de timî cudahiyên demên xwe diafirînin. Bêguman a diyarker pêşketina civakî ye. Lê ev pêşketin ji nêz ve têkiliya xwe bi teknîkê re heye. Navenda hegemonîk cara pêşî ye ku derdikeve derveyî Mezopotamyayê. Gavên pêşî yên ber bi rojava ve, Ewropayê ve têne avêtin. Di erdê re Împaratoriya Med Pers salên 600, 330 berî zayînê, di deryayê re jî Fenîkiyan salên 1200, 330 berî zayînê Ev gavên qonaxa derbasbûnê pêk tînin avêtin. Urartu jî salên 850, 600 berî zayînê bi roleke bi heman rengî rabûn. Pêxîrtengiya civakî bi teknolojiya hesin û rêyên bazirganiyê yên belav bûn û kirin bin ewlehiyê bi temamî derbas nebe jî sivik bû û dewam kir. Rêyên be jî yên bazirganiyê yên Împaratoriya Med Pers pêngava Fenîkiyan a li ser bazirganiya Derya Spî girîng e. Grekî demeke dirêj naçar weke kolonî û mitingehên van her du şaristaniyan man. Belê guhdarên hêja niha jî dirêzê dê ji Akademiya Şehîd Zeyneb Kinacî şagirtên vê akademiyê vê dîvîstana tekoşîna azadiya jinê Ji bo girtiyên ku ketine greva birçîbûnê helbesteke nivîsandine bi awakî hevbeş serkeftinê ji hemû girtiyên azadiyên ketine greva birçîbûnê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Bi hev re em ê li vê helbestê guhdarî bikin. Yeni yılın özgür önderlikle buluşacağımız yıl olması dileğiyle. Ay ışığıyla yıkanmış ülkemin kadınları aynı nakaratta buluştular. Aydınlığın hecesi etrafında aynı söze bağlandılar. Hırçın maviliğin sürdüğü dağlarda, ışıklı kentin sokaklarında, gri betonların dirençle yıkıldığı zindanlarda aynı amacın uçurtmasına umutlarını nakşettiler. Üstünde ve ötesinde mesafeler dışında imkansızlık tanımazken zamanın kıvrımlarında devinim içinde aynı hayalleri adımladılar. Birinin yetişemediğine diğeri devam ederken kimseyi arkada bırakmadılar. Tanrıçalar çağında kalan ardılların her birini tarihi lanetlercesine yeniden yazdılar. O ardıllar şimdi tarihin çalınmış mürekkebine hükmederlerken soylu direnişe bir kez daha renk verdiler. Dağlar şimdi en görkemli direnişe şahit olurken direnişe omuz veren zindanlar mesafeleri hiçe sayıyor. Sara'nın ateş yoncası tanrıçanın direniş kültürü bugün yeniden boy veriyor. Mazlum'un, Kemal'in, Hayri'nin yüreğinden yayılan inanç gün gibi kendini korurken başarmaya kendini mahkum edenler aynı mirasın yolundan gidiyor. Mart'ın 21'i, Mayıs'ın 17'si, Temmuz'un 14'ü. Ve şimdi Ocak ayındayız. Yeni yılda bu direnişi dağların derinliklerinde sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Belê ev jî nameya şagirtên Akademiya Şehîd Zeyneb Kinacî ji bo girtiyên azadiyê. Niha jî em ê di derbarê rewşa girtîgehên Îranê, sîstema îşkencekar ya rejîma Îranê ku bi taybetî bi ser jinên tekoşer de çi zilm û îşkenceyekê dimeşîne em ê vê mijarê bikin mijara xwe. Lê di destpêkê de berî ku em telefonê rojnamevanekî di derbarê vê de analîz û gotûbêj bikin, Em ê destpêkê li dosyaya ku me amade kiriye guhdarî bikin. Di nava hemû girtîgehên Îranê de du girtîgehên bi navê Evîn û Qerçekê Weremîn hene. Ev du zindanên sereke ên navendî ne ku jinên girtî lê têne ragirtin. Zindan Qerçek Weremîn taybetî ya jinan e ku dikeve rojhilatî bajarê Tehranê. Di zindanan de her cure kiryar li ser jina pêk tê. Ev zindan di warê fîzîkî û ruhî de weke dîwarê mirinê ya jinan tê naskirin. Bi çi sûc û tawanî be jin hemû li gel hev tên ragirtin. Ev zindan rûyê rast ê rejîma Îranê li hember girtiyên jin radixe ber çavan. Rejîm bi şêwazeke bi nakok kiraseke olî li kiryarên xwe dike. Jin di van girtîgehan de di rewşeke geleke xerab de dijîn. Kesên ku nexwedî bawerî û doza tekoşîna azadiyê bin ji wan re dibe mirina kêlî bi kêlî. Vê rewşa taybet bi zanebûn ji bo girtiyan çêdikin. Ji bo teslîmgirtina wan şêwazeke îşkenceyê ye. Zindana Evîn ku dikeve Bakur û Başûrê Tehranê nade. Li gel vê pirsgirika pakbûn û cih, Pêkanîna pêwîstiyên jiyanî yên rojane gelek zor e. Her çend ev zindan cihê girtiyên siyasî ye lê dîsa jî zindaniyên bi tawanên cuda li vê zindanê hene û ji hev nehatine cudakirin. Ji girtiyan gelek kesayetên xwedî fikrên azad û şorişger ku rejîmê ji bo desthilata xwe xeter dibîne hatine îdamkirin. Demek berê jina tekoşer Werîşe Muradî ji aliyê hêzên rejîma Îranê ve hate girtin. Werîşe Muradî bi dirêjeya temenê xwe ji bo azadî û mafên jinan têkoşiya û pêşengî kir. Bi vî şîwazî mikurnehatina rejîma serkutkar a Îranê dihêle ku her roj derbas dibe guman li ser rewşa Werîşe û gelek girtiyên din zêde dibe. Bi salan e jina tekoşer û şorişger Zeynep Celalyan di rewşên herî giran de ye û bi cezayê sûrgûnkirinê li hin girtîgehên kiryar şert û mercên wan giran e lê tê ragirtin. Ji bo ve jî her jina xwedî li şoreşa Jin Jiyan Azadî derketî ji bo diyarbûna çarenûsa Werîşe Muradî jî divê xwedî lê derkeve. Jinên Rojhilat û Îranê lêgerên azadiya xwe ne. Tirsa wan ji zindan û îşkenceyê nîne. Bi berxwedan û tekoşîna xwe dê dîwarên zindanê hilweşînin. Ên ku welat li wan kirine zindan jî dê têk bibin. Belê guhdarên hêja, rejîma Îranê bi siyaseta şerê taybet, îşkence û zilmê bi ser girtiyên siyasî li gelek girtîgehan bi awayekî dij mafê mirovan li gelek deveran sîstema bidardekirinê bi kar tîne ji bo serkutkirina hemû tevgerên şorişger bi taybetî jinên tekoşer ên jin ku pêşengiya tekoşîna azadiya gelê Kurd û tevayî jinên tekoşer ên Îranê jî û cîhanê dikin. Ji bo em vê mijarê bêtir binirxînin niha bi me re yek ji rojnamevanên ku vê rewşê bi taybetî dişopîne rojnamevan Areş Nîzamî li ser xeta telefonê amade ye. Hevalê Areş dem baş hûn bi xêr hatin weşana me. Dem baş silav û rêz. Silav û rêz. Em destpêkê dest pê bikin. Niha sîstemeke ya girtîgehan li Îranê li hember têkoşerên siyasî û bi taybetî jin li Îranê bi sîstemeke çawa tê birêvebirin? Hinekî em behsa vê mijarê bikin. Bi qasî ku hûn bi xwe di xebata xwe de jî hûn dişopînin, agahiyê we di derbarê vê rewşê de heye fermo. Ji derveyê ew rapora ka we belav ke we behsa ne tişta kir ez hinek hejmara bida me ve ji ber ku rewş zelal bibîtin. Belê. Niha li gorî rapora Rêxistina Mafê Mirova Îranê li sala bihorî de yanî sala 2023 zayînî de herî kêm li Îranê li girtîgehên Îranê 834 kes hatine îdamkirin. Yanî seda 43 li gorî sala 2022 zêde kiriye ji piştî şoreşa Jin Jiyan Azadî. 20 salê berê de ew hejmar 834 kes carekê tenê. Zêdetir li vê hejmarê hebûye, li her salê zêdetir bûye û li van girtiyan 22 ji van jin bûyîne. Veka dê bi eger nez bidan ez ê bendek min ji bo ku ref zala bibe ez hindeke zêdetir behsa behsa hindek girtiyê Kurd bikim li girtîgeha Îran neka rewşa wan bi taybet giran e. Yek ji van niha Îdrîs Feqîhî ye. Îdrîs gerîlayeke PJAK'ê bû, Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê, xelkê Sine ye. Du sal û heft meh niha derbas dibin ku tê. Zeyneb Celaliyan çend roj berê 16 sal tewaw kirin, derbas sala hevdê bû ku girtî girtîgehê de. Hikmeka Îranê ji bo wê de hepsa ebed e yanî heta roja bijî li gor dewleta Îranê dibê zindanê de bê. Û ne tenê dewleta Îranê ew hukm ser girtiye bi taybet jî girtiyê Kurd ew wek dike dare sepînê van malbatê van jî ceza dike yanî niha Zeynab xelkê Makoya bi xwe li Yezdê girtiye nêzîk 1400 1500 kîlometre dûr in ji hev li başûrê Îranê ye Yezd û malbata dayika bavê wê pîr zehmet e biçin bibînin. Agahiyê ku em ji zindanê destînin dibêjin ku mesela çend meha careke Zeyneb dest pê wê zincîr dikin wê bibene girtîgehê sipahê dîsa lêpirsîna lê bikin dîsa îşkenca lê bikin ji bo ku etrafî televîzyonê lê bestînin nizanim piştman bûnê lê bestînin yani tiştekî lê dawê bikin. Zeyneb li mafê dermanê bêpar kirine. Çavê wê nexweş in, nexweşiyê gulçik van tişta hene. Derman nayta kirin, mafê mirxesiyê nîne. Yanî li Îran mesela qanûn heye piştî çend sal girtî dikarin hindek car salê mesela çend roja derkewne derve. Ew li van mafa bêpar e. Baş e, bibore Areş min ez jî bipirsiyan bi taybetî girtiyên siyasî têkoşerên Kurd li zindanên Îranê Derbarê wê de ti hejmar li ber destê we heye? Hejmareke gelek vekirî rastî ez bikarim bibêjim nîne ema beşeke zêde li girtiyên siyasî li Îranê Kurd in û Belûç in. Her wiha kesê ka êdam dibin. Yani hejmara yekê duyê de girtiyê Kurd û Belûç tên. Bi tema li Îranê kêm muxalifê dewletê bitin çi gelê wê ferq nake van hemûyan digirît ke zindan de ema Şiddet û hiddeta ser mesela Kurda ji ber mesela netewî, ji ber mesela mezhebî, ji ber rewşa van ka bindestir in derece duristê xelkê Îran ne zêdetir li van Belê. Zext tê kirin. Ji mesela niha girtî dê siyasî hene dikarin hindek mafê xwe beşdar hebin hindek mafê girtiya hebin ama girtiyê Kurd bi taybet çinînin. Dîsa ser rewşa Zeyneb ez dê bijim van demên dawî de du peyam ji girtîgehê dane. Zeyneb li ber xwe girtiyê girtiyê Kurd bi taybet girtiyê jin ber xwe didan. Zeyneb van demên dawî de bi ew rewşa giran de du peyam ji zindanê şandin. Yek ji ser hilbijartinên Îranî bû. Peyameke vekirî şand ji gel xwest ku Vê hilbijartinê boykot bikin, neçin ser sandiqan û ji 80 adarê re ji peyamek şand. Vê peyamê de jî balkêş bû yanî ser mesela jina xewî bû û daxwaz kiribû, daxwaza azadiya xwe nekiribû ji gelê Îran xwestibû ji bo kempîna Rêber Ocalan beşdar bibin ji bo azadiya Rêber Apo. Ser rewşa Virişe Muradî ez hinde tişta bêjim te behs kir rapora xwe de Virişe jî wisa bû Virişe navê rêxistinê ciwana Sina nama Kejarê bû. Havîna par re nêzîk derdorê Sina bi lêdan bi şiddetek zêde hate girtin. Çend meha dewletê behsa wê nekir. Enî mesuliyete qebûl nekir. Malbata wan diçûne her derê Tehranê, Urmiyê nizanim. Kesê negot cem me cem me ne virişe gelek hatibû şikence kirin. Piştî çend meha niha virişe xetereyê mezin de ye. Girtîgeha Evînê Tehranê tê ragirtin. Çend heftê berê jî mehkema wê çêbû. Îthama Beqî yan fiqha Îslamî de îthameke wisa heye. Bi wê hate mehkemekirin û Ew itham dikarî ku hukmê îdam hebê. Baş e Areş ez bipirsim niha ev sîstema îşkencekar bi taybetî li ser jinan kiryarê wan bi vî rengî ye. Yanî niha tu him ji alî olî jî binerî ji alî civakî jî ev tiştekî di nav civakê de ji alî olî berde em bizin meselê şoreşgerî jî deyn alîkî heta meselê olî û civakî jî nayê qebûlkirin. Rejîma Îranê çima ew qas bi sîstemekî îşkence? Bi ser jinên tekoşer di zindana de diçe. Sedema wê çi ye? Hinek em wê behsê bikin. Dewleta Îranê yek ji esasê ke dewleta xwe çêkir ser nebûna jinan, înkara jinan, binpêkirina mafê jinan. Bi vê awayî mafê civakê standin wisa ava kir. Yanî di vê rêkê de jî hindek ji çanda dijî jin ya civakê ke heye Rojhilata Navîn bi kar înan hindek jî heye yanî fiqha îslamî de evan tişta yanî dînê dî de mafê jinan binpê dikin yanî ew hemû bi kar nandin hindek jî dewlet bi vê zêde dike niha kesê tên girtin jî yanî piştî şoreşa jin jiyan azadî bi taybet Îran ji aliyê jinan ve pir îhsasa xeterê kir yanî dibînî ku Çünkü jin nîvek ji civakê ne nerazî ne mafyan tê girtin û beşek zêde li mêrên Îranê jî aga bûne yanî hişyar bûne ka dizanin ku yanî dema zulm ser jinan hebî ew jî tevlî şoreşa jin jiyan azadî bûn. Ji ber vê bi taybet Îran gelek hişk ser jina jina de diçitin ne tenê jinê Kurd e yanî ser vê mesela jina de jî rastî ferq nade yanî tenê jinê gelê dî de jî. Gelê dî de jî niha mesela pexşan Ezîz yan bêjin çalakeke siyasî nebû pexşan. Xebatkareke civakî bû yanî xelkê Mihabadê bû li Başûr li Rojavayê Kurdistanê. Gelek salan ew çû mesela ji bo alîkariya kesê cihê herêmê ka şer çêbûne xelkê mexdûrê şer alîkariya wan kir. Dema vegerê Îran niha ev jî hatiye girtin ev jî bi mehan winda kir ev jî bi mehan şkence kirin. û Dadgeha Tehran di niha zindana Evînê de ye, ev jî rûbirûyê hukmê giran e. Baş e, em em behsa ragihandinê bikin hevalê Areş. Niha ragihandina Îranê bi taybetî rewşa jinên tekoşîr ku di girtîgehan de helbet ragihandina ev bi ser rejîma Îranê ye lê çawa wana di ragihandinê xwe didin him bi sîstema bidarvekirinê, sîstema rewşa zindanan çawa didin wana? Vana bi taybet ew bas behsa behsa vê meselê nakin yanî ev jinan bi awayeke dî yanî jinên jinên ke li gorî van li gorî van jinê baş in jinê pêşketina ya van insan yanî jinê ke bindestiyê qebûl dikin jinê ke ahkam û hukmê wan qebûl dikin vê van jin wek jinê baş nîşan didin jinê ke girtîgeha de ne vana wek jinê xirab nîşan didin. Belê. Wek jinê ke em bijin ji dîn derketine, ji rê derketine, ji îslam û nizanim rêka xwe di van tişta derketine wisa nîşan didin, wisa behsa wan diketin. Lê niha bi serdemeke wisa neke bête bawerkirin. Rastî jî bi rastî jî neke ev wek propagandayek bibê. Jin girtîgeha Îran de niha rastî serkişiya berxwedanê dike yanî. Heta mesela van rojên heştê Adarê ji ser mesela hilbijartinê wek rêberên şoreşa civakî Îranê tên nasîn. Daxuyaniya dem ti girtîgeha de yanî nayêne teslîm girtin. Yanî gelek in yanî kêm nînin rastî. Ji ber vê jî di dersa Îranê gelek hewl dide. Hewl dide van bişkînî bi avayê bi her avayê ka tu bêjî yani tu fikrayê bike. Hewl dide vê biketin lê heta van jî berê niha em bêjin pexşan û virîşe li gel heşt jinên girtî dî li Îranê evînên piştî ew qas şikence daxuyaniyek belav kirin ji netewên yekbûyî li civaka navdewletî xwestin ku apartheyda cinsî dijî jinan li Îran bi fermî binasî û ev tişt li Civîna mafê mirova yê netewî nêkbûyî pêk hat. Ewan behsa vê meseleyê kin. Yanî niha bi ser ser mesela jinan de behsa binpêkirina mafê Îranê, binpêkirina mafê mirova li Îranê tê kirin û rastî de jî wisa ye yanî sedema sereke ya binpêkirina mafê mirova Îranê mesela ew nedîtina jinan yanî li qanûna esasî de ya yasa bingehîn de. Ez ê di vir Belê ez ê vir vir de Areş destûra te be ez ê vir pirsekî ji du beşa bikim. Beşa yekê ev girtiyên di zindanan de bi taybetî girtiyên jinên tekoşer di alî berxwedanê de jinên tekoşer yên Kurd bandora wê li ser girtiyên din çiqas heye yanî ji alî berxwedanê li dijî rejîmê di hin zindanan de Bandora wê li ser civakê hinekî ji me re binirxînî ya duyemîn jî di derbarê tekoşîna hiqûqî li hember vê îşkenceyê yanî çi çi dikare bê kirin li hember rejîma Îranê tu behsa van her du xalan bike wê baş be. Em mînak bidin yanî bandoreke rastî zêde heye ser civaka azadîxwaz civaka mutereqiya Îranê rastî zêde heye yanî van rojê hene em bêjin Niha Zeynep Celaliye ne tenê ji bo mesela Kurda ji ber ku ne tenê têkoşîneka ew dikin ji bo Kurda ne tenê ji bo Kurda esas têkoşîneke ji bo mirovayî ye ji ber ku Kurd beşeke li mirovayî ne bêpar mayne lewka xwe yan jî têkoşîna bo mafê jina dikin ew têkoşîna ji bo mirovayî ye li Îranê wisa tê dîtin yanî. Yani niha Zeyneb Celaliyan vir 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 Şemradî Pexşan Ezîzî girtî dî Nergis Muhammedî Sipîde Qulyan Belê. Gurrix Îrayê vana hemû li girtîgeha de rastî jî dibêjim yanî wek piştengî civakê tên dîtin yanî vana neka daxuyaniya didin vana neka yanî plan dikin rêbertî dikin têkoşîna Îranê Îran li gorî xwe hikûmeta ye niha şorişa jin jiyan azadî serkut kiriye lê di girtîgeha de nikarî ev ala berxwedan destê wan bistînê destê jinan. Bi taybet di destê jinan nikarî bistînê. Paşê jî meşrûiyeta wan zêdetir e yanî dema ew ne behsa mesela şorişa Îranê dikin ferq dike gel kesî girtî dî. Girtî dî ka yan bijin ser partiya filana daxan vane wek jin behsa vê dikin ji wek nîviya civaka Îranê ku mafyan hatiye binpêkirin ji ber vê tesîra wan bi rastî zêde ye. Pirsa te ya duyê jî ji mika têkoşîna hiqûqî çi çawa tê kirin te rastî de bixwaze yanî nav yasayî navdewletî de tişteke wisa nehatiye dîtin yanî em bijin welatek ku mafê mirova binpê dikin tecawiza dike êdama dike çizanim Îran li Îran hêşta jî destê tiliyê girtiya em bijin ji ber îthama dizînê meselen girtîgehê de ne niha jî tiliyê wan bigirtin qet dikin. Lê li alî navdewletî de tişteke feqet tenê em bêjin şermezar dikin. Yani em bêjin ew qas civîna çê dikin. Civîna çê dikin wek amûrekê bi kar tînin. Yani çünkü ji ber ku Tehran Komara İslamî mesela ne li gorî siyasetê wan tev digeriyan ji dijî wan e vê vê wek amûrekê tenê çav lê dikin. Vê wek amûrekê bi kar tînin ku bêjin ha Îran de mafê me mirova binpê dibe yan jî em bijin rejîma behsa Sûriyê binpê dike ama behsa Erdogan nakin ji ber ku NATO dege wan de vê behsa Erebistan Suêdî nekin ku niha jî bi şûra serê xelkê lê dide yani ji ber vê mirov nabê wisa pir bi hêvî bike em bijin têkoşîna hiqûqî de di alî hiqûqî de mirov bikarî zextek li van bike zextek li van bike ku vana rawestîne em bijin nehatiye dîtin ku meselen Em bêjin bêjin Îran te 800 kes îsal êdam kirine tu tu saleke te êdam te ne tu cezayê êdam dijî mirov yani te vê iptal neke te vê nerake em ambargo dane ser te em ê nefta te nekirin em ê gaza te nekirin em ê nizanim tişta nefroşine te. Belê. Em ê hatiçûnê te qedexe bikin ama ew tişt nebûye niha em İbrahim Reîsî serokkomarê Îranê salên destpêka şorişa 57 ya dawiya Komara İslamî Tesaka ew de vê demê yek ji mesûlê mesela çend hezar girtî bi imzayê wê hatin îdam kirin. Her kes vê dizanê ama ew niha hêsan hêsan tê Ewropayê bi xwe digerî dizivirî yan jî berpirsê dîn dewletê. Ji ber vê bi ewa hemû girêdayê vê ye ku gel rojekê bikarîtin vê rewşa xwe bi qedera xwe bi destê xwe bigorî yani wek edî bi têkoşîna hiqûqî tu nê dikarî zextê seda bike yani ifşa bike ifşa bike evan nişan bide ka çane wek edî Belê. nikarî pêşî lê bigirin mixabin. Belê rojnamevan Areş Nîzamî ji bo van agahiyên ku te bi me re parve kirin em gelek spas dikin. Rojekê xweş û şad ji te re hêvî dikin. Dem baş. Spas bi we guhdaran spas. Belê guhdarên hêja niha em bernameya xwe berdewam dikin di rêzê de jî yek ji girtiyên ku ji Rojhilatê Kurdistanê berî bê girtin jî beşek ji Belê yek ji girtiyên ku berî niha bê girtin beşek ji stranan gotibû bi hevalê xwe re parve bikiribû Ednan Mîrzeyî bi nasnav Kerwan Rojhilatî rêze stran gotine. Em her carê jî hewl didin stranek ji stranî wî biweşînin niha em ê li yekê guhdarî bikin. İslam wercêraya min xerîçaya min bû kiçaya şêxê peşî man dev mawaya min xerîçaya min bû kiçaya şêxê peşî manî dev mawaya دەستی لای ئەرزۆکم هەتایە تێیدایە هێزی دەیگۆشی لێم گەڕێ تایاوێک لە بایاغی سینەتمی وا ببمەوایە بمدەرێ مایا چێکی تار لەو لێوە با ئاش ببمەوایە. شێخ سایان ئایان بۆ کچایە گایا وەر لە ئیسلام وەرگێڕایە من خەریکیایم بۆ کچایە شێخێک پەشیما دەبماوایە من خەریکیایم بۆ کچایە شێخێ پەشیمانی دەبماوە. Aman aman Erê takey danişayam cwanê giyan Wey li ser qewlî to Giyanaya takey bikêşeyam Cefa û cewrî to Wek bendaya wêl û mezîz Baya bikaya nêyet beyam Heloy sire şaya xû wey wey Ezîz bi qurbaya nêyet beyam Hawa nîştiman dey dey Wey wey bi qurbaya nêyet beyam Çewlatî rîfay ezîz Baya bikaya nêyet beyam. Niha jî tora nûçeyên girtîgehan yên hefteyê em bi hev re guhdarî bikin. Çalakiya greva birçîbûna girtiyên ji doza pkk û PAJK'ê bi daxwaza azadiya fizîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsa Kurd di roja 110an de dewam dike. Girtiyên siyasî yê li girtîgehên Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo û çareserkirina pirsa Kurd bi rêya demokratîk û rakirina tecdê di 27ê Mijdarê de dest bi greva birçîbûnê kirin. Li ser navê girtiyên siyasî Denîz Kaya 12 Sibatê daxuyanî da û got, Ji bo rakirina tecda li ser rêbertiya me, me di 27ê Mijdara 2023an de dest bi greva birçîbûnê kiribû. Me ragihandibû ku em ê di 15 Sibatê de derbasî qonaxek din bikin. Lê ji bo bandorê li pêngava li derve hatiye destpêkirin û xebatên hilbijartinê neke, me biryar da ku piştî hilbijartinê dest bi qonaxek din bikin. Em ê çalakiya xwe ya greva birçîbûna bi dorveger heta piştî hilbijartinê dirêj bikin. Namzeta Dem Partiya Hevşaredariya Enqerê Gulistan Kişanak li Girtîgeha Kocaelî bi rêya parêzerên xwe bersiv da pirsên Radyoya Dengê Amerîkayê û got, Erdogan dixwaze bi guhertina destûra bingehîn rê li ber parçebûna partiya xwe bigire. Kişanak diyar kir ku ew bi armanca ku bang li vijdana civakê bike, balê bikişîne ser pirsgirêkên dîrokî yên li welat bûye namzed û got, Eger jin hêza xwe nîşan bidin, dikarin bi rêya şaredariyan guhertinên civakî bikin. Qeyûm darbeya li dijî îradeya gel e. Sûcên qeyûman ne şexsî, sûcên desthilatdariyê ne. Bi qeyûm hem îradeya parlamento tê berterafkirin hem demokrasiya herêmî tê tasfiyekirin. Pêwîst e demildest li parlamentoyê qanûn werin guhertin. Têkoşîna li dijî siyaseta qeyûm jî ne tenê barê Kurdan e. Divê kesên demokrasî, aştî û aramiyê dixwazin têkoşînê bikin. Kişana got, Enqere navenda welat e. Divê ev navend bibe navnîşana çareseriya hemû pirsgirêkên dîrokî û civakî. Wateya namzetiya min a sembolîk jî ev e. Pirsa Kurd ji zêde giran bûye. Pirsa Kurd jî zêde giran bûye. Siyaseta Tirkiyê jî nema dikare vî barî hilgire. Ji bo vê jî stratejiya rêya siyemîn giring e. Divê Dem Partî bi hemû partiyên din ên parlamentoyê de rêya diyalogê bibînin û destûrê nedin ku tu kes pirsa Kurd bike amûrê berjewendiyên xwe. Divê bi rewşenbîr, demokrat, hunermend, nivîskar, rojnamevan û saziyên jinan re hevdîtinan bikin û desteka wan misoger bikin. Eger ev dînamîk tev werin cem hev, netewperestiya radîkal ku şer diparêze, desthilatdariya ku qeyûm û tecdê dike bingeha siyaseta xwe wê were tasfiyekirin û dewlet jî mecbûr bike ku pirsa Kurd çareser bike. Girtî Îsmaîl Tuzun ê 20 sal in girtiye ji Girtîgeha Edene, Kurukçuler wî surgunî Girtîgeha Kırşehîr a Ewlehiya Bilind kirin. Di dema surgunê de îşkence li Îsmaîl Tuzun kirin. Derbarê zilma dewleta Tirk de Îsmaîl Tuzun agahî da malbata xwe û got, Roja Înê heştê Adara 2024 an ji nişka ve hatin qawîşê û ji min re gotin tu diçî surgunê. Nehiştin ez tiştekê xwe kom bikim. Lêgerîna. Lêgerîna tazî li min ferz kirin. Min qebûl nekir. Min avêtin erdê. Ser gardiyan û midûrê girtîgehê li min dan. Îşkence li min kirin. Piştî eşkence min avêtin hucreya yek kesî. Ji ber derba lêdanê laşê min diêşe. Min derman jî nakin. Nehiştin ez agahî bidim ku hatime surgunkirin. Îsmaîl Tuzun yek ji girtiyên nexweş e û di lîsteya IHAD'ê ya girtiyên nexweş de ye û divê demildest were berdan. Dayika Gulîstan Emîne Al diyar kir ku keça wê di sala 1992 an de li gundê Terbîl ê Çermûka Amedê ji dayik bû. Dema li Zanîngeha Înönü ya Meletiyê dixwend hatiye girtin. Çar mehan li Girtîgeha Meletiyê ma û piştre hat berdan. Di sala 2016 an de li Edenê hat girtin û bi bahaneya xerakirina yekîtî û yekparêztiya dewletê bi cezayê muebbeta giran ceza kirin. Niha jî li Girtîgeha Jinan ya Bunyatê tê girtin. Dayika Emîne diyar kir ku keça wê heft sal in di hucreyê de tê girtin û wiha got. Ji ber sedema dûrbûn û tenduristiyê salê carekê diçe serdana keça xwe. Keça min ji hevala xwe re gotiye û hevala wê jî ji malbata xwe re û wan jî ji min re gotin. Gelo mafê keça min nîne ku bi me re biaxive? Keça min di greva birçîbûnê de ye, zarokên me di girtîgehê de ne. Lê em jî mîna wan in. Em nikarin bi dilxweşî bigirîn û li mala xwe rûnin. Rêber Abdullah Ocalan ji bo gelê Kurd di girtîgehê de ye. Ji ber tecrîd li ser wî, li ser zarokên me û me jî heye. Divê demildest tecrîd rabe. Li girtîgehên Tirkiyê û Bakurê Kurdistanê zext, êriş û gefên li ser girtiyan her ku diçe zêdetir dibin. Yek ji wan jî girtiyê nexweş Salih Gün e. Salih Gün di sala 1992 an de bi bahaneya endamtiya rêxistinê li Antalyayê hat girtin û bi sih sal hatiye cezakirin. Lê du sal di ser berdana wî re derbas bûn bi bahaneyên bêbinge wî bernadin. Salih Gün 60 salî ye, gelek nexweşiyên wê hene. Piştî girtina di gelek girtîgehan de niha li girtîgeha Sîncana Enqerê tê girtin. Birazayê Salih Cemîl Gün axivî û got, Apê min 32 sal in girtî ye û cezayê ku bi neheqî danê jî du sal zêdetir razaye lê apê min hê naberdin. Bi bahaneyên cuda berdana wî taloq dikin. Neberdana wî hem ji bo wî û hem jî ji bo me bûye rêbazeke îşkencê. Cemîl Gün got, Rêveberiya girtîgehê dibêje me nasnameya wî wenda kiriye, destûr nadin ku nifûsa wî were derxistin. Yanî bahaneyan dikin. Apê min bi sih salî hatibû cezakirin, lê siho du sal in di girtîgehê de ye. Bi domdarî înfaza wî tê şewitandin, her tim di hucreya yek kesî de jî tê ragirtin. Ev jî rêbaza kuştinê ye. Çend car in wekî malbat em serlêdanan dikin lê serlêdanên me nayên qebûlkirin. Daxwaza me ew e ku bes înfaza van mirovan bişewitînin. Yaşar Savcî ku du sal in girtî ye û niha li Girtîgeha Tîpa Se a Kavakê a Samsûrê tê ragirtin, binpêkirinê mafan ên li girtîgehê ji malbata xwe re vegotin. Savcî ji parêzvanên mafê mirovan jî daxwaza piştgiriyê kir. Dayika Henîfe Savcî ya li bajaroka Erbanê dijî ji bo kurê xwe û hevalên wî yên girtî bang kir. Dayika Henîfe got, Çavê wan lê ye bi îşkenceyê zarokên me bikujin. Belê guhdarê ji em hatin dawiya bernameya xwe bi navê me hemû xebatkarên Radyoya Dengê Gel em silav û rêzê xwe pêşkêş dikin. Heta rojeke din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin.